رەجەب تەیب ئەردۆغان گاوێک دنجێ خەو ناخوا بۆ گوهارتنا سیستەما سیاسیە تورکیا نزیک بوو. پەرلەمانی تورکیا بە 339 دەنگان پرۆژەیە سەرڕاستکردنا دەستوریوی وڵاتی پەسەند کرد. ژێ 4 پارتیە ناو پەرلەمان، پارتیا دادوگەشە پێتان و پارتیا تەفگەرانەتەوە پەرست دەنگ بە پرۆژەیەدان و پارتیا گەل کۆماری و پارتیا دیموکراتە گەلان لێ دژی پرۆژەیە سەکنین. تەڤیگۆ پرۆژەژە ئەلیە پەرلەمانڤە هاتە پەسەندکردن لێ هیناژی بەربەستەکە مەزن لێ بەردەم پرۆژەیە مایە داگۆ سیستەما سیاسیە تورکیا ژێ پەرلەمانیڤە بۆ سەرۆکاتی پێگوهارتن بەربەستا مەزنجی ئەوە گۆ divê di rîferandûmê de piraniya welatiyên Tirkiye bi guhartinê razî bibin. Biryare divê hefteyê de Parleman projeya serrastkirinê bo Serokkomar bişêne û Serokkomar di heyama 15 rojan de imze bike. Piştî 60 rojan ji imzekirina Serokkomar divê rîferandûm li serê bêkirin. Piştî pesendkirinê jî di rîferandûmê de dikeve warê cêbecêkirinê de. Girîngtirîn ew guhartên di projeyê de hatine evin. Yekem, guhartina sîstema siyasî ji Parlemanî bo serokatî. Li gorî vê guhartinê bê Erdoğan dikarê heya sala 2019 bû heyama dû gereyindin wek Serokkomar bimêne eger hatû lê hilbijartinên serokatiyê dengê pêtivî bi dest anî. Duyem, postê serok wezîran namêne Serokkomar bi xwe dibe serokê dewletê û wezîr û berpirsên pilebilind destnîşan dike. Herwiha Serokkomar dikare nîvê endamên encûmena bilinda dadweriyê destnîşan bike. Sêhem, hilbijartinên serokatiyê û Parleman havdem di yek rojê de têne encamdan. Her gereka Parleman û serokatiyê bo heyama 5 salan berdewam dibe. Çarem, Serokkomar mafê hilweşandina Parleman dibe. Pêncem, hejmara endamên Parleman ji 550 endam bo 600 endam zêde dibe. Şeşem, bo dûrxistina Serokkomar dengê dû lê ser sê endamên Parleman pêtiviya wata ji koma 600 parlamenter divê 400 parlamenter deng bê dûrxistina Serokkomar bidin. Heftem, Serokkomar dikarê hevdem serokê partiyeka siyasî bê. Li gorî destûra niheya Tirkiya Serokkomar divê kesekî bêlayan bê û nabe xudan tû postekî hizbî be. Lê li gorî vê guhartinê Erdoğan dikarê hevdem serokê partiya dadûgeşa pêtan bibe. Heştem, Serokkomar dikarê rewşa awerta li welatê xwe rabigihêne. Divê rêferandûm li meha Nîsana îsal bê encamdan. Berpirsên partiya HDP û CHP ragihandine bê tevahiya şiyana xwe kar dikin dago proje dengê pêtivî nehêne. Li gorî dawî rapirsî jî kêmtir ji 150 deng derên Tirkiye digel guhartina sîstema siyasî de ne. Ji ber wê jî tê pêşbînîkirin di dû mehên dehatî de civaka Tirkiye bi ser dû bereyan de dabeş bibe. Bereya got alîgirên AKP û MHP deng bi projeyê bidin. Bereya duwem jî bereya alîgirên HDP û CHP û partiyên biçûkên dinin û dijî projeyê deng didin. û bi dû jî nayê zanîn HDP û CHP kempîneke hevbeş lê dijî projeyê birêve bibin.